Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li diasporayê, êvar baş temaşevanên Çarpel Medya. Hûn bi xêr hatin Çarpel Medya bernameya dengê diasporayê. Temaşevanên hêja piştî navberek dûr û dirêj em dîsa bi bernameyên nû yên dengê diasporayê bi hevdû re ne. Belê em ê îşev behsa Enstîtuya Kurdî li Parîsê bikin. Enstîtuya Kurdî li Parîsê dezgeheke ku ev 40 sal e bi kar û xebata xwe, bi helwest û piştgiriya li diasporayê her dem di rojeva Kurd û Kurdistanê de bi rola xwe ya erênî cih girtiye. Belê vê dawiya heftiyê Enstîtuya Kurdî li Parîsê 40 saliya damezrandina xwe pîroz kir. Enstîtuya Kurdî bi serokatiya birêz Kendal Nezan di Sibata 1983 de hatiye damezrandin. Enstîtuya Kurdî bi pirtûkxaneya xwe bi xebata pêşdebirina zimanê Kurdî ya nivîskî bi alîkariya burs ya xwendekarên her çar aliyê Kurdistanê bi konferans û dîplomasiya navnetewî li diaspora ev 40 sal e xebatê dike. Enstîtuya Kurdî li Parîsê bûye wek stûnekê ji Kurd û Kurdistaniyên li diasporayê. Dema mirov damezranerên enstîtuyê dinere, perçeyek ji dîroka me ya 80 salî tê berçavê me. Helbestvanê Nemir Cegerxwîn, Yilmaz Güney, Hejar Mukriyanî, Tewfîq Wehbî, Profesor Kanatê Kurdo, Ordîxanê Celîl, Heciyê Cindî, Remzî Paşa, Doktor Nureddîn Zaza, Doktor İsmet Şerîf Wanlî û gelekên din û gelekên din. Li demên cuda, bi rengên cuda, bi tekildariyên cuda, bi rolên cuda Enstîtuya Kurdî ya Parîsê bûye wek wargehekê. Ji serok, rêber, kesayet û navdarên Kurda re jî nimûne Abdurrahman Qasimlo, Şeref Kendî, Mesûd Barzanî, Celal Talebanî, İzzettin Mustafa Resul, Tarık Ziya Ekinci û gelekên din û dîsa gelekên din. Belê temaşevanên hêja mijara me Enstîtuya Kurdî li Parîsê û mêvanê me yên îşev jî di warên cuda de sê kedkarên Enstîtuya Parîsê ne. Belê em xêrhatina mêvanê xwe bikin. Birêz parêzer Kamuran Kîkan, birêz Doktor parêzer Sêvê Îzolî û birêz Yakup Karademir rojnamevan û nivîskar hûn her sê jî bi xêr û xweşî hatin bernameya dengê diasporayê. Zor spas, roj bi xêr bin. Ser sera ser. Spas. Belê spasiya we dikim ji bo beşdariya we ya bernameya me ya îro ya îşev. Beriya ku em dest bi mijara xwe û sohbeta xwe bikin, ez dixwazim em du deqa li vîdeokê ku di 40 saliya di konferansa 40 saliya Enstîtuya Kurdî ya Parîsê de hat weşandin. Em ê wêya wek slide jî biweşînin. Lê du deqa em li wê guhdar bikin û em dest bi bername xwe bikin. Belê. Kangeha ilm, kangeha zanî û zanyarî, kangeha pêşvebirina folklorê Kurdî di îşev de tê vekirin û ez ji ber xwe û hemî hozan û rêzan û bîrewerê Kurd ez vê bingeha mezin pîroz dikim û ez spasê xwe ji wan mirovan re dikim ku pê rabûne, ji wan mirovan re spas dikim ku alîkariya hevalê me li Fransa kirine. بە بۆنەی بیرەوەری جێژنی نەورۆز پیرۆزباییتان لێ دەکەم. هیوادارم کە ساڵێکی خۆشتان لە پێشدا بێ لە لایەنی ئەنستیتوی کورد لە هەمووتان بەخێراتن دەکەین. Chers amis, je vous souhaite à toutes et à tous la bienvenue à cette soirée de commémoration de Nowruz organisée par l'Institut kurde. ئێستاکەش ئێوە و کۆما زۆزان. ئەم کوردن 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 وڵاتی مە کوردستان مێروگەر ناس و مردن جەوانی. dikişînim. Cotkar û karker, gundî û rêncber, hemû proleter, gelê Kurdistan, şoriş û volkan, tev di namêtin, agir û pêtin, sor in wek ê tun, agir geha qertûn, gava biteqin, dinya dihêjî, ew pêt û agir hey dijmin dikujî, kînim. Pêşmergena, pêşmergena, bişev biro, pêşmergena, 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 bişev biro. Yilmaz Güney. Değerli arkadaşlarım ve değerli konuklar, hoş geldiniz. Selam size. Nevroz, Kürt halkı için zalimlere ve zulme karşı direnmenin, özgürlük ve bağımsızlık için mücadelenin, birlik ve dayanışmanın sembolü. Belê. Em dîsa xêrhatina we dikin ez em dest bi bernameya xwe û mijara xwe bikin. Em vegerin 40 sal berê. Enstîtuya Kurdî li Parîsê wek me got 1983 an de hate damezrandin. Ez dixwazim yeko yeko ji we bipirsim. Wê demê we kengî û çawa Enstîtuya Kurdî bihîst û hûn kengî bi enstîtuyê re tekîldar bûn? Ez dixwazim ji birêz Kamuran Kîkan dest pê bikim û xwişka Sêvê û Dorikekê Yaqûb em dewam bikin eynî pirsê. Wê demê kengî û çawa Enstîtuya Kurdî we bihîst û hûn kengî bi enstîtuyê re tekîldar bûn? Belê. Dîsa hûn bi xêr hatin. Sax bî ser sera ser çava. Ê me bi xwe helbet di sala 82 de destpêka amadekirina vekirina enstîtuyê damezrandina wê de min dest bi xizmetê kir. Îmze top kirin bûn, heval peyda kirin bûn. Rewşa ke biryar hat dayîn rast e li derdorê ka Kendal Nezan pê rabû û gelek însanên nasraw, naskirî peyda kiribûn. Gelek ji vana kesên xilatên Nobelê ya mafê mirov stendibûn. Gelek ji wan nivîskarê bi nav û dengê mezin entelektuelê Fransî bûn. Gelek ji wan şexsiyatên Kurd hemin giş hatibûn topkirin. Lê armanca wa bû ke bikaribin ciyekî, malbatekê, bingehekê ji wan Kurdê zanar peyda bikin, ew ê ku ji welatê xwe terkî weten bûne, sirgûn bûne û mecbûr hatine xwe avêtine welatên Ewropa bikaribin bi yek rû di bêş û bêş di jiyana kurdayetiyê de, di kurdewariyê de bikaribin xizmetekê bikin. Ewa şi'r û edebiyat e, ewa ziman e, ewa mafê mirova ye, ewa kar û barên sosyal û bicîbûnê ye û ewa heya derecekê jî dîplomasî ye. Dîplomasiya Kurdê yani naskirindaniya doza kurdayetiyê, daxwaziyên miletên Kurd û nigek bû, malek bû, odeyek bû, dengek bû ji hêzên siyasiyên Kurd re ke hatin derve bikaribin li Fransa bi taybet taybet ji Ewropa firewantir wek hûn dizanin endam Tirkiye ji gelek cuya bû. Piştî ke ez tu hat damezrandin sibata 83 de ez wek dilsozekî wek Sempatîzan û milîtanekî min tê de kar kir. Ew çayê ne maaş hebû ne çîk hebû hemû dilsoz bûn birader. Pêm wayî de 85 de biryar hat stendin ke du genc bên qebûlkirin di heyeta îdarî de. Ew ê çaxê di beşa mafê mirov de ji ber ku min qanûn dixwend ez endam bûm endam û hatim hilbijartin li gel kak Tîmûr niha navê tişkî seyr e. Navê malbata wî ji bîra min çû kak Tîmûr bi sala me bi hev re kar kir. Tîmûr pê mayî Sayan bû navê wî belê. Em her du hatin qebûlkirin wek endamê heyeta îdariya enstîtuyê. Helbet wê çaxê di wê heyeta îdariyê de Îsmet Şerîf wan lê hebû. Doktor Necmedîn Kerîm Rehmetî hebû. Îro Wezîrê Iraqê Karûbarê Derve Kak Fuad Huseyîn hebû. Îsmet Şerîf wan lê Rehmetî hebû. Di wî emrî de ke mere van însanan radibû rûdinişt ew bi xwe îftixarek bû, bi xwe pêşkeftinekî ecêb bû, bextiyariyekî bû. Xewn bû ke tu ke Qasimlo bibînim. Ê tu çû pêşiya Qasimlo, xewn bû ke Mam Celal bibînî. Tu çû pêşiya Mam Celal. Ewî awayî ta yani pê mayî 26 sal temenê min tê de çû di wê xizmetê de. Niha jî endamê heyeta îdarî min piştî ku xwişka Sêvê cî da min ew ê behs bike. Belê em ê em ê berfireh li ser kar û xebata enstîtuyê bisekinin. Ewa çel sal e, çel sal e helbet. Pîrozbayiya damezrandina enstîtuyê ye. Çawa sedsaliya pîrozbayiya Komara Tirka bû, Xwedê ê me jî 100 salî parastina îdantîta Kurdî ye. Belê, spas xwişka Sêvê em xêrhatina te bikin û heman pirsê ji te jî bikin. Em vegerin 40 salî ya jî em vegerin dema ku tu kengî û çawa bi Enstîtuya Kurdî tekîldar bû em li te jî guhdar bikin. Belê êvar baş beriya her tişt hema silavên xwe pir germ ji temaşevanên Çarpel Medya rê dikim. Min gelek bêriya wan kiriye. Ez ji demekî wiha weke karmendê Çarpel Medya bûm. Ji bo min eksperyanseke pir dewlemend û pir xweş bû. Belê ji bo ez vegerim pirsa we bi rastî ez ê bibêjim yanî ew roja çêkirina damezrandina Enstîtuya Kurdî temam temam di bîra min de, di mijiyê min de û di dilê min de neqşkiriye. Wê şaxê de yanî ez îro wê dibêjim tînim ziman bi hestekî pir germ bi bi êşekî û bi kêfxweşbûnekî mezin jî wîna tînim ziman. Ez wê şaxê de Şamê bûm û hûn dizanin derba eskerî ê Kenan Evren li Tirkî çêbûbû. Gelek welatparêzin û şorişgerin û xebatkarên ji Kurdistana Bakur reviyane hatine Sûriye daketine binxetê weke em dibêjin û em çend hevalên ê ku ji derba eskerî reviyane em li malekî li Şamê bû weke me qer bû û me hemû wiha guhên xwe dabû ber radyokî biçûk ceme bû li mal û li îzaetê BBC me guhdarî dikir. Wê şaxê de jî ew anonsê damezrandina Enstîtuya Kurdî me lê guhdarî kiriye û me digotin Yilmaz Günay jî tê de ye û Cegerxwîn û hew qas kesên ku ji bo me di xewn û xeyala bû û bi rastî jî yani ez ê bêjim coşekî pir mezin ji me re da. Hêvîkî gelek gelek mezin bû ji ber ku wê şaxê de yani ew rojên gelekî tarî bû. Gelek insan hatine girtin, dengê Kurdî Kurda hatibû birîn, şorişger hemû ketine kolane, ê ku hatine kuştin, yani zindanê Diyarbekir û yani ez dixwazim bêjim kurtasî de nav rewşekî wiha gelekî tarî gelekî zor ew xeberdana damezrandina Enstîtuya Kurdî li Parîsê ji bo me weke ku yekî difetise û oksîjenekî mirov bide berdevîna de. Yani bi vî rengî min ew damezrandina Enstîtuya Kurdî min his kir. Piştî wêna de dawiya 87 de bi siya rehmetiyê Mehmet Uzun ez hay Enstîtuya Kurdî çêbûm. Bi rastî ew bi min re alîkar bû. Ew pêşniyariya wî bû. Got ez dixwazim ku tu derkeve ji ber ku em li Şamê mabûn rastî jî li me pir teng bû. İstixbarata Sûriye min me dikarîbû bileqiyane ne karekî bikin ne tiştekî bikin. Wê ew rehmetê Muhammed Uzun ji min re pêşniyar daye gotiye were xwendina xwe li Fransa berdewam bike. Ez dikarim bi hevalên Enstîtuyê Kurdî biaxifim ku tu bikaribû bursekî xwendinê bike were Parîs û bi vê şeklî de dawiya 87 de ez hatim Parîsê. Piştî wîna de êdî ez ê bêjim heta min xwendina xwe doktoraya xwe xelas kiriye 2003 de îcar ez ketima nav rêveberiya enstîtuyê heta ku Kemîran hatiye êdî min cihê xwe dawiye. Belê. Spas em ê dewam bikin birêz Yakup Karademir em li te jî guhdar bikin. Heman pirsê ji te jî dikim ku em vegerin salên destpêkê û heta niha tu kengî û çawa bi Enstîtuya Kurdî te bihîst û çawa tekîldar bû? Ez berî spasiya we dikim ji bo vê bernameyê. Gava Enstîtuya Kurdî ya Parîsê hat damezrandin ez li Diyarbekir xwendekar bûm. Em ji çapemeniya Tirkî em hîn bûn ku enstîtuyek li Parîsê hatiye damezrandin û bêtir jî yan wextê em li wir xwendekar bûn fîlmê Yilmaz Güney yê rê ku xelata Palma Zêrîn jî stendibû. Weke vîdeo me peyde kiribû em li malekê civiyan û me fîlm nêrî. Dublaja fîlm bi kurdî bû û ew dublaj li Enstîtuya Kurdî ya Parîsê hatibû çêkirin. Yanî ez bêjim tiştekî din ku bêtir tesîr li me kir, me li Stenbol gava kovarek bi navê Medya Güneşî me derdixist. Wê gavê me dixwest em hin tiştê hin gotarê bi kurdî jî belav bikin. Wê demê çavkaniyê me bêtir weşanên enstîtuyê bûn û tiştek wan belav dikir. Ez karim bêjim nasîna min bêtir bi vî awayî bi enstîtuyê re çêbû. Û ez di 2002 de jî bi burseke ji bo karê wergerê ji bo sê meha ku bi alîkariya enstîtuyê min wergirt ez hatim Parîsê bi vî awayî nasîna min û enstîtuyê ez karim bêjim bi vî awayî ye. Û ez li enstîtuyê ji 2007 vir de jî dixebitim. Em karê dijîtalîzekirina pirtûkxanê dikin. Spas. Belê gelek spas. Ez dîsa ji we bipirsim xwişka Sêvê û heta niha di enstîtuyê de di çi warê de xebat kiriye û niha di enstîtuyê de di çi warê de alîkarî û xebatê dikin bi kurtî. Te got me kekê Kamuran hat min dawî. Belê. Belê. Te got me xebat teslîmê wî kir. Belê. Gotiye Pardon, pirsî ji min re yan ji keke Mîray re? Na wala pirs ji te ye. Min got di enstîtuyê de heta niha te çi warî de xebat kiriye û niha tu di çi warî de xebatê dikî û her wiha ez ê ji mêvanê din jî eynî pirsê bikim heger ku ew jî bixwazin lê zêde bikin. Belê. Belê. Bi rastî weke min got ez dema ku hatim Fransa bo xwendinê çûm bajarê din û heta 2002 ez li Strasbourgê ji ber ku li wan dera dadgeha mafên mirova li wir bû. Min xwendina xwe li wir dikir, li wir biçekî wext min derbas kiriye. 2002 ez hatim Parîsê û 2003 hilbijartina komîte rêveber e Enstîtuya Kurdî çêbûye. Ez jî di wan dera ketim nav wana de di nav komîsyona ê mafên mirova û ez hilbijartin bi rastî. Ez ketim nav komîta rêveberiye. Di nav komîta rêveberiye xebatên me an zêdetirîn ji xwe mesela karê enstîtutiye warê mafên mirova yanî tiştekî ez ê bêjim warekî pir girîng e. Piraniye konferansên xwe û pêwendiyên xwe û xebata xwe û çalakiyê bi navê ew parastina mafên mirova em dikin. Sê car ez hatime hilbijartin û ez bawer dikim gorê 12 sal ez mabûm min di nav rêveberiya enstîtuyê ê serî de. Beriya du sal dîsa hilbijartin çêbûye, heval dîsa xwestin ku ez têkevim tê de. Yek ji ber ku karê min ew e ez parêzer im û bi doktorayê min jî di nav warê mafê parastina mafên mirov e. Her wiha dixwestin ku weke dibêjin denge yanî wek hevîkî wiha çê bibe mesela jinan enstîtu pir û pir guh dide ev mesela dixwaze jinan de têkevin pêş û weke dibêjin ew di endamê xwe de çiqas bikaribin jin bikaribin nav rêveberiya enstîtuyê. Her wiha jî mesela Rojava jî yanî ji ber ku em dixwazin enstîtuya Kurdî her çar parçeyên Kurdistan li wir nûnerê wan hebe û bikaribin yanî weke dibêjin wek hevîkî tê de çêbibin. Lê belê rastî min bala xwe da yanî ez hewqas demekî dûr û dirêj ez mabûm di nav rêveberiyê rêveberiya enstîtuyê. Min jî dixwest min got ez êdî bûm weke ew dîktatorên welatên Ereba weke serokên welatên Ereba. Nema kursiya xwe du kesî. Erê kursiyê rû dirin û xwe pê ve digirin û êdî qet bernadin. Jî ji bo min min xwe baş dekişand min gotiye ev ê ka bila hinek din têkevin. Min dixwest keçikekî wila çeleng û xweşik û ez ê bêjim ji rol eme têkeve ew nebû yeke moran hat cihê min rûnişt. Belê rastî ne yani Kemeran jî ew jî parêzer û mesela mafên mirovan dimeşîne. Ji bo xebata me jî weke min gotiye yani aniha ez dikarim bibêjim Enstîtuya Kurdî en kêm gorê 100-150 konferansên li dar xistin. Ew konferansên ku Enstîtuya Kurdî jî çêdikin pir wana de em li nav parlemanê yan cihê Sena senatorê Fransa çêdikin. Em dixwazin tim û tim di nav polîtîka xwe de em konferansê me tiştekî cuda be. Yani di astê diplomasiyê an bilind di wê warî de çêbibe. Dema ku em konferansê xwe jî çêdikin li Enstîtuya Kurdî em tim dixwazin axaftin bidin helbet yani kesên pisporên Kurda lê piranî kesên biyanî ye yani çi Emrîkî be, Swîdî, Norvîjî, Fransî bi vî şeklî de em dixwazin ku ew hemû tevlî ew xebatê li ser pirsa Kurdî bibin. Konferansên ku me çêkiriye yani ez ji te re bêjim ji bo her çar parçeyên Kurdistanê jî me konferansên çêkiriye. Tiştê ku an zêdetirîn ez ê bêjim ji ber ku te pirsî ji bo xebata min e yani du konferansên gelek girîng ji bo min bû. Yek 1995 de li ser warê şiddetê li hembera jina û tiştên ku li Kurdistanê çêbibe. Ew konferans jî hewqas deng dabû û di aliyê medya jî pir ez ê bêjim bi germî hatibû pêşwazîkirin û bû sedem ku Kurdistana Başûr hinek qanûnê wan ê ku li wir tehde li jina de dibû ku ew bû konferansê me bû sedemê ku ew qanûn bêne guhertin. Û mafên yanî weke dibêjin ê wek hevî ye û di aliyê jina de jî bêne wergirtin. Konferansê jî 2013 bû li ser rewşa Sûrî piştî ku ew şoreşa Sûrî rabû li ser vê me konferansekî pir xweş me çêkiribû dîsa li parlemanê hemû aliyên hêzên Kurda me kiriya û opozisyona Sûrî û gelek nûrinarên li Fransa û dewletên din jî me dawet kiriya. Ew jî tiştekî serkeftîkî pir xweş bû. Mixabin êdî piştî wî nava kêmasî ne ji me ji Enstîtuya Kurdî ew mesela şoreşa Sûrî hûn dizanin ku Belê belê. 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 Spas. Ez ji kek Yaqûb bipirsim di warê alîkarî û xebatê de tu di Enstîtuya Kurdî de Tu çi xebatê dikî û em berdewam bikin belê. Dengê te çû. Hema ez karim bêjim em ji şewirgehê heta çi kar hebe dixebitin em dikin tişta ji destê me tê li gor zanebûna xwe li yanî bêtir karê min ê esasî ji bo kitûbxaneya dijîtal e. Ez li ser înternetê pirtûkên ku em dijîtalîze dikin didin naskirin û ji bo wan kataloga hazir dikin. Wekî din ji gelek cara karê wergerê hebe ez di komîsyona ziman a enstîtuyê de me jî di warê ziman û edebiyatê de werger be, nivîsandin be, ragihandin be tiştê ku ji destê me tê em dikin û em berdewam dikin. Belê spas em ê werin ser xebata te ya arşîvê. Belê Enstîtuya Kurdî ji roja hatiye danîn û heta niha bûrs daye xwendevanên Kurd. Piranî yên ku unîversîte xilas kirine ji bo master û doktora bikin li Ewropa ya jî Fransa. Ji xwe xwişka Sêvê behsa bûrs kir ku girtî Keke Yaqûb jî ez bawerim hûn jî ji wan bûrsiyeran bûn ez bawerim. Hûn dikarin di vî warî de behsa rola enstîtuyê bikin. Ez ji Kekê Kamuran bipirsim di warê bûrsa de xebata destpêkê û heta niha hinek agahdarî bidin me. Belê. Belê bursên yekemîn me çar burs hebûn ji bo Fransa tenha çar tene bûn. Ew çar bursana hatin belavkirin şertê qaîdê wan bursa jî ew ê ku biryar li ser didan hemû profesorê unîversîtê bûn. Xanima Joyce Blau bû, mamoste Hemîd Borzaslan e nuha. Kak Kendal bû helbet. Bi salan min bi xwe amadekirina dosyeyê kesê ku burs dixwestin dikirin. Ewala bi sedan kesî dixwestin ji Kurdistanê, ji Başûr, ji Bakur, ji Rojhilat, ji Rojava. Şertê wê yekemîn eger jin û mêr bana jin berî mêra dihatin qebûlkirin. Beşên sosyal ziyadtetir bûn ji beşên tıbî û ilmî û filan ji ber sebebên Fransa wa dixwest. Paşê hindek îmkanê Yunanistanê bi dest me ketin ez xwe pêş meşgul bûm li gel kak Kendalim digeriyan. Armanc ew bû çi xwe bikaribin li welatên Ewropa pirtir bursa peyda bikin. Yunanistan wê çawa cewaba me da qîmetek bursê baş dan me. Mixabin Üniversiteya Yunanistanê li bi nisbê Üniversiteya Ewropa ne bal nedikişandin. Xwendinê wan pir dirêj dibûn. Bi ser nediketin. Ewa pir baş em ne memnûn in yanî pir burs jî dan me em ne memnûn in. Paş wê İspanya hinek burs dan me. Me gelekî xizmet kir ji bo destxistina wan. Şertê İspanya ferq bûn. İspanya divê berê îmtîhanê unîversîteyê bidin taliyê. Ewa serkeftina xwendevanê me çênebû, ne baş bû. Ez bi xwe çûm Amerîkayê 91 de gelekî min muhawele kir bikaribin li wir jî bursa bi dest bixin. We dira şertê wan ferq bûn. Bi feqîrê wek me meşgûl nedibûn. Feqîrê feqîrê feqîran e. Çekoslovakya zemanê ku newetî de ji Rûsyayê qetiyan Vaclav Havel dostê me bû. Reis bû serokkomarê yekemîn ku rizgar bûn. Ewî yek dinya teqnek burs dan me. Taliyê bûn bursê Slovakî û Çekî ke ji hevdu cuha bûn, cuda bûn. Burs bi vî awayî heya nuha pêm wayî zêdetir 300, 350 kesî burs stendin. Yek ji xizmetê herî baş ê enstîtuyê ew bursane bû ji ber ew kesanê ku me pêşwazî li wan dikir. Yanî bifikire însanekî Kurd lawê xwe, kurê xwe naşîne gundê cîran lê bawerî bi enstîtuya Kurdî tanî keça xwe bi tenê dixist dayarê dişand. Rûyê me spî bû, ewan ji me re du genc dişandin, me ji wan re profesorek vegerand. Nêviyê biraderan wek xanima Sêvê bi xwe di nav de, Kek Yaqûb di nav de û bi ewan de jî kes war rû da ke Kurd îmkan bi dest kevî tişkî me ji ê dinyê kêmtir tune û bavê kesî ji bavê me ne mestir e. Em jî dikarin bibin profesor û alim û û zimanê me zimanekî ewan de dewlemend e. Ew xizmeta enstîtuyê di wî warî de di warê bursan de xizmetek cihê herî pîroz. Belê niha rewşa bursa belê belê. Belê biçek ew tiştê ku kek Kameranan kerem kir ji xwe wiha ye. Min dixwest ez hinek tişta lê zêde bikim. Yanî anha rast e çar pênc bursê me hebû. Lê belê demekê Enstîtuya Kurdî hin carna heta sîh burs jî diket destê wana de. Mixabin ew li gor hikûmetên ku li Fransa çêdibe. Yanî dema ku ew hikûmetên sosyalîst bû, Mitterrand yan piştî wê Nader Jospin hatibû, ewan gelek alîkariya enstîtuya nêzîkayî hebû, gelek alîkarî dikir. Yanî heta ana enstîtuya Kurdî zêdetir li 500 burs ji xwendevanên Kurda daye weke birêz Kemiran jî anîbû ziman. Di nav polîtîka enstîtuya Kurdî em tim jin dixin pêş yanî weke dibêjin diskriminasyonê pozîtîf di wê alî de di neqaba yekî wek hev yan ê ku eger keçik biçekî zeîftir be jî em dîsa didin keçan. Lê mixabin di nav dema ku Kurdistana Başûr çêbûye êdî hikûmetê Fransa weke pozîsyonekî girtiye gotiye heta anha me alîkariya we kiriye ji îro pê ve hikûmetê Herêmê Kurdistan heye ew ji bo Kurdistanê Başûr nema burs didin û dixwestin ku ew alîkariya me bikin ji bo xwendinê ji bo wê çendê êdî bursê me ketiye û mixabin anha tenê çar yanî çar pênc di salê de ew jî tiştekî pir û pir hindik e û ez dibêjim yanî di alî hikûmetê Fransa neheqîkî pir mezin li Kurd û Kurdistanê dike û li xwendevanên Kurda dikin. Yanî piştî ku hewqas Kurd tekuşîn kiriye û xebat kirine û navê wan wilo bilind kirine û dîtin kadroyê Kurda de hewqas çeleng û baş derdikevin. Yanî dibin ziman halê kultura Fransa li derve ye û hemû bi ser dikevin. Piraniya wan jî pir bi ser dikevin. Diviye ku bursê me zêdetir bikirine ne ku kêmtir bikirine. Belê. Spas xwişka Sêvê ji pirsek ji temaşevana jî hatibû ku çima hejmara bursiyeran kêm bûye. Te bersîva wê jî da gelekî spas. Li gor hejmara ku we da ew qas hejmarek mezin û niha jî ku kêm bûye. Spas. Ez Vegerim pirsek din ku yek din ji xebatên enstîtuyê demek dûr û dirêj e ku Enstîtuya Kurdî komîsyonek bi navê Kurmancî ji bo xurtkirin û pêşdebirin û standardkirina zimanê Kurdî û bi taybetî zaravaya Kurmancî daniye. Ev komîsyon gelek salan periyodîk ez bawer im her şeş meha carê û her carê jî li welatek an jî li heremek Kurdistanê dicivin, li wir li ser zimanê kurdî bêje, rastnivîs û rasttelafuzkirina ziman kar û xebatê dikin. Hûn dikarin hinekî behsa vê xebata ziman ya pîroz ya înstîtuyê bikin? Kek Yaqûb ya jî Kek Yaqûb tu dest pê bike û xwişka Sêvê û Kek Kamran hûn karibin ser temam bikin heger hûn bikaribin spas. Belê weke we jî behs kir rast e komîsyona komîsyoneke ziman heye gelek endamê wê hene yanî jimara wan carna diguhere me li kêmanî her carê 15 20 kes beşdarî vê civînê dibin. Em dikarin bêjin wekû semîner derbas dibe. Her kesek ku beşdar dibe li ser peyvên termînolojiyê yanî termînolojiyên cihê peyvên sporê dikarin bibin, peyvê kompûterê dikarin, teknolojiyê dikarin bibin, xwezayê dikarin bibin, navê gul û kulîlka dikarin bibin. Li ser wan minaqeşe dikin û her kes bîr û raya xwe dibêje. Paşê ew minaqeşe tên qeydkirin û nivîsandin. Û weke di kovara kurmancî de weke termên standard tên belavkirin. Ev komîsyon salê du cara dicive û her salê welatekî li gor rewşê, li gor îmkana dicivin û kar û xebata xwe didomînin. Li nizanim bi qendek min bihîst dixwazin ew jî êdî li ser înternetê minaqeşeyê xwe bidomînin û karê xwe dewam bikin. Belê. Kek Kamuran tu şikî tu li vêya zêde bikî? An jî xwişka Sêvê? Dixwazim vê zêde bikim. Her çend Mesela belê. Belê zimannasên Kurd anîn ser hev jî qeweta piştgiriya mezin ji Swêdê hat. Biraderên me nê zimannasên ke tecrûbeyan ji me pirtir bû û mamoste tiya zimanê Kurdî dikirin. Mamoste Ruştu Zîlan, Kekeya Îzol, Rehmetî Hemîd Kiliçarslan evana û bibihirin navê her kesî ana nayê bîra min wê saetê de xizmetekî gelekî pîroz kirin û bi rastî jî ku Li gelek Kurdên Swêdê di nav de hene rast e. Belê biraderên Swêdê gelek pê rabûn û ana jî yanî giranî pirtir bi ser wan rabû ji ber ku kurmancî bû. Zimanê bi zazakî jî watê hate grûba wê hat çêkirin. Helbet soranî ew pêwîstiya wê pê tune zimanekî ji dû de hatiye naskirin. Me li Parîsê zimanekî kurdî teze çêkir. Ji bo ku em di hevdu bigihin, me navê wê kire Sormancî, nîv Soranî, nîv Kurmancî. Ewa ku navê tune malesef em pê. Ama got qey veya henek lê wa tu dibêjî. Ne henek e, bi rastî ne henek e. Em bi heneka dibên Sormancî. Me ji hevdu fehm nedikir. Îja nîv Kurmancî, nîv Soranî têkel em fêrî hevdu bûn bi vî şiklî. Em jê dibên Sormancî. Lê zimanê Kurmancî wek tu mesesatê Kurdî Unîversîte akademî bi fermî tune bûn. Ew ê ku hebûn li Kurdistana Başûr in. Kurdistana Başûr jî bi soranî bi kar tîne. Ji bo wê hewî ji alî kurmancî de zeeftiyek hebû ke di destpêka esrê de tune bû. Bizanibin zimanê tirkî 1924 a de hatebû zimanekî resmî û pênûsîn. Zimanê kurdî 1800 û tiştekî rojname pê derdiketin. Ehmedê Xanî bi kurmancî nivîsandiye, Melayê Cizîrî bi kurmancî nivîsandiye. Ev zimanê dewlemend û kevn. Wan eviya wenda dibû. Di vî warî de jî Enstîtuya Kurdî xizmeteke pîroz kir. Belê, gelek spas. Xwişka Sêvê ez ji te bipirsim, temaşevanek dipirse dibêje di salê 80 û 90 de Enstîtuya Kurdî gelek çalak bû, lê di van salên dawî de xebatên Enstîtuyê ne wek berê berbiçav in. Te jî hinek gilî û gazin kir. Tu çi dibêjî? Belê ez tenê dixwazim mesela ziman jî ez tenê wê nabêjim ji bîr ew ferhenga Enstîtuya Kurdî ku çap kiriye ferhenga Kurdî û Frensî mesela 85 000 axaftin tê de heye ferhengek din jî Kurdî û Îngilîzî 72 000 axaftin tê de hene ew jî dibe lêvegerekî û bingehekî pir girîng e yanî gelek kes vedigerin ji bo vîna de bi sedan cîkan û kovar û CD û falan ew hemû jî dikevin di nav beşa xizmeta ziman ew jî tiştekî pir xweş e. Belê ji bo ku persîva temaşevanê bê bidim bi rastî ne ku xebata enstîtuya kêm bûye. Yanî enstîtu çawa bêjim em ne partîkî siyasî ye. Em ne nûnerên gelê Kurd ji aliyê siyasî yan bi vî şeklî de. Em weke enstîtu, weke ez dibêjim enstîtusyonekî ji bo çand û kulturên Kurda da pêş de bibin û ji bo parastina mafên mirova her wiha parastina mafê gel ku çareserîkî ji bo problemê Kurdî, ji bo pirsa Kurdî bi rengekî aşîtî çê bibe. Em reya giştî ê dinya de agahdar bikin tiştê ku li Kurdistanê çê bibe, tiştê problemê ku gelê Kurd dijî. Yanî em weke zimanê gelê Kurd li derve ne, lê belê em ne hêzên siyasî û polîtîkê em cihê wan hêzên siyasî û partiyên polîtîk em nagirin. Ji bo çi ez vîna de dibêjim? Xebatê ku me kiriye em anha jî dikin. Em xebata ku em dikin çawa? Biriya weke min got çapkirina pirtûka, biriya konferansên, biriya panelên, biriya nizanim danûstandinên diplomatîk e, biriya sînemeye, tiyatro, ekspozisyon yanî meselan gelek caran li Enstîtuya Kurdî kîjan artîstekî tablo çêdikin em belav dikin. Her wiha şevên muzîkê, Newrozê tiştên wiha em dikin û anha em berdewam dikin. Lê ew hest heye ku weke ku xebatê me kêm bûye na. Lê îro û yanî tiştekî cihê kêfxweşikî mezin e îro Kurdistana Başûr çêbûye yanî weke dewletkî çêbûye. Êdî ew bi gelek kar radibin û bar û karê ku Enstîtu Kurdî dixist li ser milê xwe ji bo danasîna problemê gelê Kurdistanê li Kurdistana Başûr e, êdî ew ji ser mila de rabûye. Her wiha îro Rojava binerin yanî ew jî bû bû weke statûkê bi serbixwe ye, zanîngehê wan heye, zimanê Kurdî gelkî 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 pêş de çûye li dibistanê biçûk û heta zanîngehê her kesî bi zimanê Kurdî diaxivin û dixwînin yanî zimanê fermî zimanê Kurdî. Her wiha li Kurdistana Bakur jî yanî dema ku me xebat dikir 89 de qet partiyên polîtîkên Kurdî tune bû. Piştî wîna de DEP û HDP û DHP û anha HDP heye û falan. Yanî ew wê xebatê xwe dike, hewqas parlamenterên Kurda çêbûne nav parlamentê xebatê xwe dike. Ev xebatê ku çêdibin her sê çar aliyên Kurdistanê mixabin rewşa Kurdistana Rojhilat ne bi vî şeklî de pêştir neketiye. Dema ku rehmetiya Qasimlo li wir bû hewqas me xebat kiriye çend konferansê jî Enstîtuya Kurdî li ser Rojhilatê kiriye. Anha jî ez ê bêjim meselan di aliyê burs an zêdetirîn bursiyerên me keçikin Kurdistana Rojhilatê. Em burs ji wan re didin. Ew bi xwe jî gelek zîr in, gelek jîr in û zîrek in jî. Yanî heq dikin. Ew xebat bi vî şeklî de bû ji bo wê çende xebata me hewqas êdî nayê pêş çava de. Konferanse û hevdîtin û ku ewa ku em çê dikin li gor ew çalakiyên ku Kurdistana Başûr û Rojava û Bakur ku çê dibe biçikî bi merov qels tê. Lê bi rastiya wê ne wiha ye. Ew dikarin xebata xwe berdewam bikin. Yanî ez ê bêjim biguhere belkî min dirêj kiriye. Nimûnekî bidim. Di dema şerê Golf notkê de û heta her wiha berdewam kiriye. Eger Enstîtuya Kurdî bi rastî nebaye Belkî ew statûya Kurdistanê Başûr ê ku îro hebe belkî çênebiba. Yanî bi saya Enstîtuya Kurdî û dîplomasiyên li vir Koşne û Mîtîan û falan Konseya Ewlekariya ê Yekîtiya Netewa biryarekî girtine ji bo Kurdistanê. Me pir xebat dikiriye. Demek ku Leyla Zana û Xetîb Dîcle û Sirrî Saqiq û Ehmed Turk û falan parlamenterên me Ketina zindanê ew jî xebatekî pir mezin Enstîtuya Kurdî kiriye ji bo azadkirina wan de. Leyla Zana xelatê Sekarov ê Parlemanê Ewropa girtiye, ew jî bi xebata Enstîtuya Kurdî. Lê îro ez dibêjim ew her parçeyê êdî kadroyê wan heye, statûkî wan heye, ew xebata xwe dimeşînin. Ji bo wê çendê ew xebata enstîtu êdî zêde xuya nabe û em minîkar in. Em hêvî dikin ku her çar parçeyên Kurdistan statûkî gelkî gelkî xweş çêbibe, bikarin xebata xwe berdewam bikin û bila îhtiyacê wan bi me ve tebe. Belê gelek spas. Em jî hêvîdar in ku enstîtû herdem hebe û herdem jî çalak be ku heyî. Me behsa dîjîtalîz dîjîtalîzekirina ya qasî ku ez dizanim enstîtû yek ji wan dezgehên kurdî ye ku dest bi dîjîtalîzekirina belge, pirtûk, rojname û kovarê kurdî kiriye. Keke Yaqûb behs kir hinekî qasî ku ez texmîn dikim enstîtû yek ji wan dezgehan e ku arşîvek herî mezin xwedî arşîvek herî mezin e di wî warî de. Hûn karin hinek agehdariye bidin bi kurtî agehdariyek berfireh. Kek Yaqûb. Belê berî ku ez bersiva pirsa te bidim ez dixwazim bibûre. Belê, min got ji ber ku xebatek bê hempa xebatek mezin e ya dîjîtalekirina pirtûk û rojname û kovar û belgeyên kurdî. Belê. Belê. Min got berî ez bersiva pirsa te bidim ez dixwazim ser xebatê enstîtuyê ku yanî kesek bînerekî pirsiye. Xebatê enstîtuyê kêm nebûne zêde bûne. Yan me behsa semînerên kurmancî û standardîzekirina zimanê kurdî kir ew xebat her berdewam e. Ji xeynî wê weşanên enstîtuyê yên wek Etûd Kurd heye ku kovareke gotarên akademîk ew belav dike û xebatê xwendekarên Kurd, mamosteyên Kurd li Ewropa xebatê wan belav dike heye. Ji xeynî wê bultenek agahdariyê em ji çapemeniya Fransî û Îngilîzî em berhev dikin, mehê carekê belav dikin. Wekî din wekû me got kurmancî yanî him wek her jimare em çap dikin ji xeynî wê jî ew jimarê wê giş em kom dikin 40 jimarê pêşîn weke pirtûk weke ferheng derketiye. û Sêvê Xanim jî behs kir ferhenga Fransî Kurdî ferhengeke pir mezin e ku û xebateke pir hêja ye ew jî enstîtuyê dîsa çap kiriye. Enstîtû van li gel van xebatê xwe jî salê carekê du cara konferansê navnetewî organîze dike wek ya vê dawiyê ku li ser diasporaya kurdî bû. Gelek şarezayên navneteweyî, parlamenter, siyasetmedar, ronakbîr beşdarî van konferansa dibin û li ser her mijarê bîr û rayê xwe dibêjin ev xebat giş tên qeydkirin û li ser sîta enstîtuyê belav dibin. Yani xwest hinekê veya jî lê zêde bikim wekî din wek te pirsî em niha ez li kutubxana enstîtuyê me kutubxana me yani li gor kutubxaneyê dewleta kutubxaneyeke biçûk e li Yani pirtûkê ku kutubxana me hene tu dera peyde nabin. Gelek tiştê kevn ku li kutubxaneyên din peyde nabin li cem me heye. Em dixwazin ku van pirtûkên heyî yani teqrîben dor 15,000 pirtûk hene di kutubxana me de û ev pirtûkên hey ne bi zimanekî ne bi du zimana 27 zimanan e ku Çînî û Japonî jî tê de ye. Em dixwazin van pirtûka gişa dijîtalîze bikin û li ser înternetê belav bikin ji ber ku îmkanê gelek Kurda û yan em bêjin Kurdê ku li dinyayê belav bûne ku hergav bên Parîsê bên kutubxana me tune ye. Em dixwazin ser dijîtalîze bikin û li ser înternetê bidin naskirin ku kesên em ferz bikin Kurdek li Çînê ve, li Amerîkayê ve, li Almanya ve, li Tirkiye ve, li Îranê ve, li ku ve, kî dera dinyayê ve karibe jê îstîfade bike. Belê gelek spas birêz Kamuran Kîkan tu dixwazî tişkî li vêya zêde bikî yan ez derbasî pirsa xwe din bibim belê. Mayê biradaran behs kirin ka sêvê mamoste bi şeklekî dûr û dirêj pêwîstiya ew karê ku enstîtû dikin ne hindik in rast e aktorê me zêde bûne biçûkê me mezin bûne hêzên me siyasî pirtir bûne televîzyon û înternetê me pirtir bûne Xwedê zêdetir bikî Xwedê zêdetir bikî Îja loma jî ke hat û di govendekê de 50 60 kes dîlan bikin ew ê yek tenê belkî şûna wî kêmtir bibe. Lê pîroz e, karê enstîtû dike pir pîroz. Belê, belê. Ez wa bipirsim, enstîtû ne tenê xebata li ser ziman û bursdayîna xwendekarên Kurd û xebata ku we got, her wiha dezgeha Kurdî li diaspora karê dîplomasiyê jî kiriye û dike. Her berdewam e. Hem wek navberkarê di nav Kurdan de û hem jî di nav hikûmet û dezgehên navnetewî de karê dîplomasiyê dike. Ez ji we her siya bipirsim, bi nerîna we enstîtuyê heta niha çi xebatên ku hûn herî girîng digirin kiriye? Ez ji Sêvê dest pê bikim. Belê. Belê bi yanî gelek gelek xebat kiriye. Bi rastî jî bi danasîna problemê û doza gelê Kurdî, Enstîtuya Kurdî ji bo ew deva reya giştî ê cîhanê û bi taybetî ê Ewropî rolekî gelek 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 mezin lîstiye û hîn dilîze. Yanî anha divê ku hûn bizanibin ku enstîtuyê di nav çavên gelek hikûmetên û siyasetmedarin û diplomasiyên Ewropî lêvegerekî ê bi bawerî ye. Demek ku pirsekî hebe çi tişt eleqedarê gelê Kurd çêbe, hûn bizanibin di hemû welatên Ewropî û Amerîka û falan yekemîn tişt bi Enstîtuya Kurdî dişawirin û lê vedigerin û dipirsin. Ji ber ku dizanin em dîtinekî giran, bê cudabûn û objektîf em didin li ser rewşê de, ji bo welo ew bawerî bi me dikin û li me vedigerin, bi me dişawirin li ser vê meseleyê. Ji bo ez persîva pirsa de bidim, ji bo min yanî xebata an zêdetirîn ber bi çav ji bo min şexsî ew biryara 688 ê Nîsanê 1992 ê Konseya Ewlekariya ê Yekîtiya Netewe ê ku wergirtiye ji bo statûya Kurdistana Başûr. Ev bûbû bingehekî ji bo ku îro ev hikûmeta Herêmê Kurdistan çêbibe. Beriya biçikî min got û ez dîsa dubara dikim, ev qenaetê min ê şexsî ye, eger em sûtiya Kurdî nebaye ew biryar nedihatiba girtin û eger ew biryar nehatibe girtin îro statûya Kurdistana Başûr jî nedibû. Me yanî xebatên din jî gelek çêbûye ji bo min got ew miletwekîlên Kurda de ketine zindane piştî ku berê Ocalan jî hatiye girtin xebata enstîtuyê çêbûye bi hevdîtinê ji bo ku wergirtina wîna de vegerê wîna de anha dozên li hembere Kurda de çêdibe li Kurdistana Rojhilatê anha tiştê ku çi dibe rejîma Îranî çi dike li ser miletê li ser jina de ji dema Mehsa Emînî Jîna Emînî ku şehîd bûye yanî xebatên enstîtu her berdewam dike ji bo hemû dozê gelê Kurd me dixwest ku çi bêjim yanî ji warê dîplomatîk û polîtîk min gelek dixwest ew daxwaziya min jî şexsî xwezî me karîbû jî ji bo Kurdistana Rojava statûkî wiha biryarekî wiha weke ew 688 de me karîbû bikira û ku ew rewşa Kurdistana Rojava jî bihata rûniştin û bûbû du antîte yanî hem li Başûr û hem li Rojava. Belkî rojekî pêş dîsa wê ew çêbibe lê dîsa ez dubare dikim ji bo min ew biryar karê dîplomatîk ew zêde serkeft ji ber ku dubariyê dinya de hemû ew tiştekî ne hêsan bû û serkeftinekî pir mezin e. Belê gelek spas. Birêz Kamuran Kîkan tu çi dibêjî di vî warî de? Belê. Walayi kar û barekî gelekî dirêj e. Dîplomasî axir dîplomasî çi ye? Dîplomasî ew tişta ye ji bo enstîtuyê em ne dewlet in. Me sefaret û sefîr tune bûn. Îro jî di bin siya Iraqê de îtiraf bi Federasyona Kurdî kirinê elhamdulillah hindek sefîrê me çêbûne. Lê enstîtu bû dengê hêzên siyasî yên Kurd li derve, dengê miletê Kurd li derve, dengê ew kesan e. Eva li Bi filmê Yilmaz Güney mesela dest pê kir. Xilatstendina filmê Yilmaz Güney di çerçeva navnetewî de enstîtû bû pêşkêş. Me hezar kar û xizmet kirine. Gava kak Yaqub got me bihîst ke filmê Yol bi Kurdî ya ji Sêvê xanim xwişka min Sêvê bû. Makaryos dengê Kurdî ez bûm. Min dengê Makaryos tercüme dikir. Piştî sala 88 mesela Helebçe kir rû da. Xizmeta enstîtuyekê kir, konferansek navnetewî li ser banga enstîtuyê hat dayîn û ew qedexekirina çekên kîmyawî dîsa hat ziman lê kesî behsa Kurdan nedikirin. Me way lê kir ke Kurdayetî Kurd têkevin û bizanibin mexdûrê ê wê em bûn. Piştî wê 91 xwişka min lîsê vê behs kir. Me xizmetekê bi rastî dîplomasiyekî temam kir. Fransa ciyekî merkezî di Ewropa de û cîhanê de rolek xwe heye. Fransa wa lê hatibû bûbû gundekî Kurda. Ez xwe muxtarê Parîsê dizanim di nav Kurda de. Her adresa wî filanî wî rastî kî derûtê selam alêkek me heye. Berbî wê mesela elbet demê nexweş diplomasiya em bûbûn diplomatê tiştê nexweş ke Qasimlu li Viyanayê şehîd bû axek me pêwîst bû miriyê xwe lê veşêrin. Ewa diplomasî bû. Tê bîra min dîsa parêzer wek parêzer ez çûm tehqîqata wî min kir. Mixabin dewleta Nemsa, Avusturya ne piyav derketin. Wê çay wezîrê kar û ber derve hundir jî min dît. Hakim jî min dît, qadê jî min dît. Li Îranê tirsiyan baş kerê yanî Kurd me qewet nebû, me tesîr nebû. Dîsa jî dîplomasiya miriyê xwe ji me yanî Ahmet Kaya ke feqîro hat xwe li Enstîtuya Kurdî ya Parîsê girt. Dîsa min xwedî serserê me serçavê me li ber çû Qebristana Parîsê îro bûye qebristanek Kurdistanî. Her laşez kî tê em derêne miriyê me lê ne. Yani dîplomasiya me ewa bû. Ka Kendal her tim digot em Enstîtuya Kurdî wek zurnê ne. Dengê defê xweş bê em bilind dikin. Dengê defê nexweş bê em kêm dikin. Dîplomasiya me ew e li gor hebûn û tunebûna me Kurdayetiyê de îdantîta Kurdî de parastina parastina îdantîtê de me xizmetek baş kir, pêm wayî û em ê dewam jî bikin. Lê îro aktörên siyasî, her hêzek siyasî ya Kurd temsîlek wê heye û pir jî pîroz û aferî ye. Yek gotin li ser Rojava, umîdek min î mezin li Rojava ji ber zimanê Kurmancî di Rojava de xwişka min Sêvê behs kir bûye zimanê resmî. Dikarî îstîfade li wan hemû xizmetên zimanê Enstîtuya Kurdî bike. Di wexta xwe de tê bîra min ji bo Kurdistana Başûr me nêzîkî milyonekê kitêb û xerîtê Kurdistanê me çap kir û şandin. Ewa jî dîplomasiyê bû rê jêr lazim bû bi rêyekê bişînin. Pêm wayî îro dîplomasiya Enstîtuya Kurdî hinkî kêmtir e ji ber hêzên siyasî serkeftî ne, nûnerayetiyê wan hene û. Nuqtakî dawîn ewa jî ji bo Kurd û Kurdistan, ji bo miletê Kurd, ji bo me diasporayê cihê payê û serbilindayê yê Enstîtuya Kurdî li Fransa di nav müessesatên biyanî ê derve ê xerîb de tenha ew enstîtuyeke hat qebûlkirin ji dewleta Frans, ji teref dewleta Fransa dadgeha herî bilind müessesak ji bo xizmeta gîştiya mileta û însaniyet û beşeriyetê yanî heya dewleta Fransa hebê wê enstîtuya Kurdî jî hebê. Û wê di bin wê parastin û starê de be. Warê dîplomasiyê de ava bi dest me ket û wê înşallah dewam jî bike. Xizmeta ke ew hindik biraderana dikin û ême ji wê demek hatî temen emr gihaştî min xwe bidin alî lê kak Yaqûb li wir in ê ji me xortir henin û ha ew radihêjin dewrê hêvîdar im xizmetek pir pîroz dikin. Belê spas. Kek Yaqûb tişkî tu li veya zêde bikî heye? Yani ez dixwazim Ji bo min du rolê enstîtuyê heye. Yek yanî ji xeynî xebatê kulturî û çandî ku me niha bas kir yanî rolekî girîng ê enstîtuyê di yekîtiya navxweyî ya Kurda de heye û dîsa rolekî wê mezin di têkiliyê Kurda yên bi cîhana derve re heye ku ev jî tesîrê tesîrê him li pêşketina pirsa Kurdî dike û him li têkiliyê navneteweyî di qada navneteweyî de nasîna Kurda dike. Mesela ji bo min du du konferansên navnetewî yên ku yan siyaseta dinyayê guhertin enstîtuyê pêkanî gelek xebatê din wek van her du konferansa dikin. Lê ev her du yek a ku di 1989 de ku parlamenterê Kurd CHP dawet kirin, dawetî Fransa kirin. Ev parlamenter wextê hatin Parîsê beşdarî konferansa enstîtuyê bûn. Gava vegeriyan Tirkiye ji partiya xwe wan ew ji CHP dûr xistin, ew ji CHP avêtin. Yani ji ber ku hatibûn beşdarî konferansê bibûn. Ew jî bû sebeba ku Kurdê ji CHP veqetiyan yan hewl bidin tevgereke nû ava bikin, tevgereke bêtir nêzîkî Kurda ku di encama wê de hep HADEP û gelek partiyên versiyonên wê hatin avakirin. Yani ev jî nîşan dide ku rola enstîtuyê di siyaseta navxweyî ya Tirkiyeyê de jî heye. Ya din mesela Başûrê Kurdistanê gava ku Kurda serî hilda û dema ku yani hêzên Sedam êrîşî Kurda kirin dûr de jî enstîtuyê rolekî pir girîng lîst û bi bi alîkariya enstîtuyê û bi têkiliyê bi dewleta Fransa re ku wê çaxê François Mitterrand serokê Fransa bû yan biryarek li Neteweyên Yekbûyî hate girtin ku herêmeke nefrînê ji hêzên Iraqê re ê Bexdayê re bê danîn û bi saya wê herêma nefrînê îro Kurdistana Başûr ku weke dewleteke federe xebatê xwe îro didomîne hat avakirin. Yani ev bi nimûne wekî din jî gelek nimûneyên wek wan hene ku bi saya xebat û faaliyetên enstîtuyê pêk tên û roleke enstîtuyê jî tê heye. Di him di siyaseta navxweyî de him di têkiliyên dîplomasiyê yên Kurda derve re. Roleke wê girîng heye. Belê gelek bawer dikim berdewam jî be. Belê. Te got François Mitterrand, Madame Mitterrand hat bîra min. Ez ê bixwazim hûn hinekî behsa kar û xebata Madame Mitterrand jî bikin. Lê dixwazim meselokek tê gotin ku dibêjin ev meselok ji devê gorbihişt Mam Celal hatiye bihîstin. Dibêje carekê serokê dewletekê tê Fransayê wê bi François Mitterrand re herin xwarinê. Serok dewlet dibîne ku Madame Mitterrand nehatiye. Dipirse dibêje Madame Mitterrand çima ne li vir e? Hêvîdar im ne nexweş e. Dibêjin François Mitterrand dibêje mixabin nexweş e. Bi nexweşîna hezkirina Kurda ketiye û dermanê wê nexweşînê jî tune ye. Îca dibêjin nexweşîna hezkirina Kurda ji Enstîtuya Kurdî giyaştî wê û ji serokê wê birêz Kendal Nezan. Hûn dibêjin çi? Û her wiha hinekî behsa kar û xebata Madam Mitterrand û têkiliya wê bi Enstîtuyê jî hûn ji ber bikin. Xwişka Sêvê, Kekê Kamuran hûn ê destpêkê. Kemîran dikarin bihtir zêdetir li ser vê mesela pey dikarin. Yani wek meselok min bihîst dibêjin herekek werê heye hezkirina nexweşîna hezkirina Kurdan. Belê. Axir Fransa li Fransa jin azad in. Li Fransa jin hinekî şoreşger in jî xwe wat zanin ji şoreşa Fransa de wan heye. Û ser remza Fransa jî pîrekeke sîngtazî ye. Ewa Fransayê. Adam Mitterrand berî Enstîtuya Kurdî bê damezrandin zemanê Kamuran Bedirxan de haywe ji Kurdaya û Kurdayetiyê hebû. Talê zemanê ku ka Kendal nas kir ew grûbekî çep nerên Fransa hebûn, entelektuelên mezin Madame Mitterrand li gel wan bûn. Jean Paul Sartre, pîreka wî, Simone de Beauvoir, evana grûbek wan talê yek ji wan kesa bû Serokkomarê Fransa Lionel Jospin û Madame Mitterrand jî li gel wan wê çaxê hevdu nas kirin berî Enstîtuya Kurdî ka bikaribe çi xizmetê bikin û di zemanê şikestina şoreşa Mele Mistefa de bû piştî wê nûnerayetiyek Kurda di riya ka Kendal re hebû wan sala hevdu nas kirin. Piştî ku Prezident Mitterrand bû serokkomar hever ew hat rola wê mezintir bû li Fransa adat e yekemîn jina Fransa jê re dibêjin yekemîn yanî jina reîsî cumhur dibe ew reîsî cumhur xanim ew çax qerara damezrandina enstîtuyê ka dayîn ew ê piştgiriyeke mezin kir rastî di alî weqfa xwe de û wek şexsê xwe. Paşê navê derket bi dayika Kurda ji ber çima Gava me behsa dîplomasiyê kir, Madame Mitterrand dîplomata me herî mezin bû, ambasadora me herî mezin bû û di hewara me de hat li rojhilat, li rojava, li bakur, li başûr. Însanekî xwe bi mev girê dabû, rast e. Ew çîroka gatî gotin ne ser eşqê bû, hinkî ferqtir bû. Gotiye eger heta pirsa Kurdî hal nebin Rojhilata Navîn de heta Kurdî hal nebe aştî û aramî nayê Rojhilata Navîn. Mitterrand gotibû nayê mala min jî. Belê gelek rengê wê hene veya min bihîstibû belê. Û jinikê dev jê berneda rast bû xizmet kir. Loma jî wê dayika Kurda dizane. Zor spasiya Hikûmeta Herêma Başûr dikim ke navê gelek navçe û cî û mekteba dane navê Madame Mitterrand e miletekî xwedî wefa ne. Me wefa heye ewa jî gelekî baş e. Gotina min ew birader kare bibe temam. Belê. Tişkî hûn lê zêde bikin? Belê min belê. Belê ez dixwazim wê lê zêde bikim. Divê ku hûn yani dema ku merov ew tekoşîna xebata Madame Mitterrand ji bo gelê Kurd merov bîne ziman divê ku bizanibe ku Madame Mitterrand ji ku dê hatiye. Madame Mitterrand bi xwe di nav ew kesên ku dibêjin ê ku berxwedan, ê ku partîzanê li hembera Naziyê xebat kirine, şer kirine. Yanî Madame Mitterrand yek ji van li Fransa navê wan dikin résistance. Ew kesên ku berxwedan, berxwedan e, ew jî di wê hereketê tê. Û yekem ev meselekî ji bo wêne de di nav hişt ku ez ê bêjim hestên wê Dîqetên wê ew gelên ku ji bo azadiya xwe û serxwebûna xwe tekoşîn dike, ew pir dîqetê wê dikişîne. Ji bo Kurda tenê xebat nekiriye, meselen xebata kedê Madame Mitterrand gelek ji bo Dalai Lama ê Çînê. Ew jî gelek gelek xebat kiriye. Bi gelek carna çûye heta wan dera ji bo Tîbet ew îklîmê Tîbet ew ku hûn dizanin Çîn Sîn îşgal dike û mafê wan diperçiqîne. Yani ji bo wana de jî xebat kiriye. Her wiha tiştê din ê ku taybetmendîkî Madam Mitterrand hebû. Yani eger ana bişî François Mitterrand Jacques Chirac hatibû ser hukm. Xanima wî na jî yekemên xanimê Fransa dibêjin xanima yekemên ê li Fransa. Yani ew jî tişt nekirina çi bû diçû ew zarokên nexweş in nizanim tiştê xêrxwazî xebat dike. Anha Madam Macron jî yani kem zêde kem dengê wê derdikeve. Lê Madam Mitterrand ne wiha bû. Madam Mitterrand şexsiyetkî wê hebû. Doza ku di Parast diparast hin carna gelek carna jî ez ê bêjim ne ku hin carna hikûmetê Fransa dixist tengasî lê xwe dixist tengasî yanî hin carna mesela François Mitterrand digot neçe xebat neke yan belavokekî dernexe li ber heqê ji bo mafê van însana yan mafê van gela de ji ber ku dîplomasiya hikûmetê Fransa ne divê awayê wê ew jî li ser me bête nivîsandin Ew jî serî hildida digot tu serokê Fransa ye tu çi dixwazî bikî bike, ez jî serokê ew dernekekî çêkiriye gotiye Fransa warê France Terre d'Asile yanî warê kesên ku ji welatê xwe direve û tê dixwaze ji bo ewlekariya xwe biparêzê tê xwe davêje himbêza Fransa ji bo ji mirinê yan ji girtinê xelas bibe. Ew dernekekî wilo çêkiriye û pê dernekî xebat dikir. Yanî dixwazim bêjim ew jinik ji berê jî bîr û baweriya wê hebû, xebatên wê hebû, personalîtê wê, şexsiyetkî wê hebûye. Ew jinikekî xebatkar e ê ku berxwedan daye li hembera naziyê û ji bo wê çendê xebata û rewşa gelê Kurd pir bandor lê kiriye weke rewşê welatên din û ji bo wê çendê jî gelek alîkariya Kurda kiriye. Ez dikarim jî bibêjim belkî jî ji derve dozên din sempatîkî taybet ji bo Kurda digirt û ew sempatiya û hezkirina ji bo Kurda taybet ez bawer dikim gelê Kurd jî jê re vegerand û ew jê re bûbû yek nîşanê wê daye ku çiqas ew cihê Rêz û hezkirinê di dilê hemû Kurdan de ye. Belê. Gelek spas. Em hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe. Di pirsê min mane yek jî em dizanin ku rola înstîtuyê û bi rola serokê înstîtuyê birêz Kendal Nezal Nezan gelek dîplomat, rêvebirên dewletan di mesela Kurdî de mobîlîze bûn. Bi hindikayî rolek pozîtîv lîstin. Her wiha Enstîtuya Kurdî bi civîn û bi konferansê xwe bi awayekî bû wargeha navbeynkarê hêzên Kurd û şexsiyetên navdar yên Kurda jî. Dixwazim di vî warî de gelo bûyer an bîranîn an dîmen an anektod tiştekî ku bîra we dimayî an jî pir tesîr li we kiriye heye ez yeko yeko ji we bipirsim. Ji bo min sê tişt hene. Belê. Sê tiştê pir girîng. Yek şerê navxweyî 94 enstîtû xizmetekî pir mezin kir ta ku her du teref hûn bas dikin fam kir çi dibêjim roj roj pardon başûr başûr xizmetekî mezin hat kirin. Konferansek li Fransa nîv eşkere nîv bi dizî Di qesra dewletê de teref giş hatin ser hev, ewa pir muhîm bû ji bo min. Duem konferansa navnetewî ke li ser îdantîta kurdî û ziman û şexsiyata kurdayetiyê 89 de hate kirin. Lê a yek ji ê herî girîng 2002 meha 11 me terefên Iraqê giş anîn ser hev, muxalefeta Şîa ke ê gelek ji wan Navê wan nabe ji bo çawa ji birçîna dimirin. Heqê riya wan me da îro wezîr in û dewlemend in û milyardêr in ewa tişkî din. Lê peymana qanûn esasiya Iraqê wê çaxê li di rêga Enstîtuya Kurdî hat çêkirin. Ew qanûn esasiya Iraqê ke îro hukm li Iraqê dike di riya û navbêçîtiya Enstîtuya Kurdî hate çêkirin. Evana xizmetê mezin bûn. Ew ê ku tên bîra me wek bîranînên keçî kirin hinekî însanî bîranînê însanî bûn. Kem gelekî pê şiyan şehadeta Qasim û Eşref Kendî. Evana Ahmet Kaya bi wî şiklê û rehmetî Yilmaz Guney ke hat di nav me de şiklekî azad û tu tam jiyana xwe nekir zû bi zû ji destê me çû. Helbet evana ji aliyê mixabiniyê û bîranînê me ne. Lê di xizmetê de enstîtuyê de me kir kesî tu medalya bi me venekirin. Lê me jiyaneke kurdewarî herî ciwan û xweş û û kurdî me jiya kir û gelekî pê îftîxar im jî ez bi xwişka min Sêvê bi kekê Yaqûbê û gêncê me nî ku wê vî karî dewam bikin. Bira wa bizanibin ke warê kurdayetiyê yo em xwedî milet in û zimanê me û tiştekî em ji ber şerm bikin tune û dîplomasî ji dîplomasiya me ji xelkê ne kêmtir e elhamdulillah. Belê spas xwişka Sêvê. Belê Bi rastî eger te got hema serpêhatîkî yan tiştekî bandorekî ji xebatê enstîtûtê. Tiştekî pir tê bîra min û du xebat û ew her li bîra min de mabûn. Yek di sala 1992 Tirkî yani hukmê dadgehên Ewropî ê mafên merova qebûl kiriye û gotiye êdî ji îro pê ve vatandaşê me çi Kurd çi Tirk e ê ku kes neheqî li wan hatibû kirine yan ew xwe dibînî ku neheqî li wan hatibû kirin dikare doza xwe bîne dadgehê mafên mirova. Tê bîra min yekemîn car ez ketim dadgehê ez tevlî ke Kendal bû û parêzerekî serokê baroyê Parîsê Şair Krîstiyan Şair yanî parêzerekî û serokê baroyê pir bi nav û deng e xebatên tekoşînên wî ji bo mafên mirova gelek tên nasîn. Wê şaxê de ew hatibû ke Kendal wî diye avokatekî pir mezin bû wî diye ji bo parastina Leyla Zana û her wiha parlamenterên Kurdên din ew axaftinê ku wê şaxê de em piştî celsa ê mehkemeyê em derketin me firavîn xwariye ew axaftin û ew şeklê ku hatibû gotin tarîf kirine doza mehkema dadgehê mafên mirova çawa mirov dikare îstîfade bike çawa mirov doza van parlamenterê bike ew ji bo min gelek gelek bandor çêkiriye û ji bo wê çendê piştî ku ez êdî deh sal piştî vî tarîxê ez bûm parêzer im û min xwest êdî hemû xebata min ji bo dadgehê mafên mirova û peymanên navnetewî ez deynim. Ev yek di du jî bîranînê serpêhatiye 1999 de piştî 15 Şubatê civînekî li Konseya Ewropî çêbûye. Kekendal hatibû wir ez jî pê re çûm. Konferansekî çêbûye. Wê şaxê de tê bîra min her ku çend grûbekî hebû tabii ez binav nakim problem ne ew problem e pirsgirêk e. Heqaretkî wiha ez dibêjim bi şekilekî dîrekt an dîrekt dike kendal jî dikirin. Dema ku em hatin di nav civînê parlemanê û medya hebû di PIYV çawa derketiye bi çi hestî de bi çi ruhê welatparêzî wan parastiye û gotiye dema ku merov behsa terorê dike beriya her tişt divê terorê dewletê bibîne. Terorê dewletê hinek insana ê ku pir zeîf in, ê ku pir mexdûr bûne, ê ku pir heqî wan bûye wan didehifînin ku ew jî hin tiştên biçûk bikin. Konseya Ewropî nikare ew kiryarên biçûk bibînin û terorê mezin nevîne û em dixwazin yanî em weke Kurd piştî ku ew konferans xelas bûye min jî jê pirsî bû yanî ez keniya min got ew grûb te heqaret dikin te nizanim dev davêjin te falan û tu tê hewqas bi wan diparêze ji min re got û ew her li bîra min de maye û wê her bimîne got sêvê binere dijminên me pir in Kesên ku dev bavê me pir in. Medya dinya de ê ku di destê wana de destê dijminê me medya pir mezin in ji bo êrîşê me bike. Ew ne karê me ye ku dema medya hebe û mîkrofonekî xerîb ê welatê nizanim ewropî hebe bê ber devê me de ku em bixwazin tiştekî bibêjin em dev bavêjin hev. Ew mîkroyê û ew derfetê ku ji me re tê dayîne di nav medya nav cîhanî divê tim û tim em vîna de bi kar bînin ji bo parastina gelê xwe, ji bo doza kurdî ye û ji bo te'dey û perçiqandinê ku ji aliyê xerîb. Li me tên ne ji bo ku em davê dev bavêjin hevdu. Ji bo min jî ew jî dersekî pir mezin ji exlaqê Kendal û ew welatparêzî ye min girtiye û ez hêvî dikim ez ê her weke vê rê bimeşînim. Gelekî spas, gelekî spas kek Yakûb tu çi dibêjî? Belê min tabî gava behsa François Mitterrand kir min behsa Madame Mitterrand nekir ew ji bo min hinekî wek kêmasiyê dixwazim behsa wê çend gotina bikim û piştî wê bersiva pirsa te bidim. Madam Mitterrand rastî jî weke milîtanekê ji bo doza Kurdî xebitî. Gelek cara bi riyên neyînî çû Kurdistanê serdana Kurda kir, çi partî, çi yekîtî, çi Partiya Demokrata Kurdistana Îranê. Û her wiha wextê ku di 88 de li Helepçe qetlîam çêbû gelek malbatên pêşmergayê ku hatin Mêrdîn hatin Diyarbekir ew bi xwe hat Diyarbekir wê çaxê Yani gava ku diçe waliyê herêma awarte yani em dikarin bêjin waliyê ku Tirkiyeyê Kurdistanê ku Kozakçıoğlu diçe wî dibêne ku Kozakçıoğlu destê xwe dirêjî wê dike dibêje destê te xwîna Kurda ez destê te nagrim dibêje. Ja piştî wê ku tên di Musa Anter dibêje ez yanî Kurd destê jinan maçî nekin tenê destê diya xwe maçî dikin. Ez ê desta destê te maçî kim ji ber ku tu diya Kurdayî. Ji bo min tu weke diya Kurdayî ez ê destê te maçî kim dibêje. Yani ev têkilî giş yani hinekî helbet bi saya ke Kendal ne tenê dîplomatekî jîr wek entelektuelekî Kurda yê sereke ye û gelek xizmeta wî ji bo doza Kurdî ji bo dîplomasiya Kurda bûye wekû min di serî de jî got westa enstîtuyê hem di têkiliyên navxweyî de hem di navneteweyî de xizmeteke wî mezin heye û dixwazim bixwestim bi kurtayî vêya bêjim. Bêguman gelekî spas. Em spasiya spasiya we dikim em hatin dawiya bernama xwe ji Stockholm heta Parîsê silav û rêz ji bo we û ji bo kedkarên Enstîtuya Kurdî li Parîsê ji bo piştgirên wê dilxwazên wê û her wiha silav û rêz ji bo hemû temaşevanên Çarpel Medya ku niha ku ev saetek û 19 deqe ye li me guhdar dikin mala we ava me gotibû em ê saetekê bernama xwe bi rê ve bibin lê enstîtî mezin e mêvanê me hêjan e bîranînê we jî gelek in kar û xebat jî gelek e zû dijî me ev bername çênekiribû ez hêvîdar im ku em ê berdewam bikin û bi mêvanên reng bi reng Spasiya we her siya dikim. Gelek spas ji bo beşdariya we. Tiştekî dawî ku hûn dibêjin fermo. Rêz û hurmet bo hemû binêran. Silav li Kurd û Kurdistanê û li hemû Kurdan. Em jî spas dikin û serketinê ji we dixwazin. Gelekî spas. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe. Spas ji bo ku we li me temaşe kir. Her li me temaşe bikin, her bi Çarpel Medya re bin. Spas ji bo mêvanan û spas ji bo temaşevanan. Em dibêjin êvar baş Kurdistan. Spas.